Melayê Cizîrê yanî herêma me Botanê di aliyê dîrokî de, aliyê çandî de rolekî xwe pir pir pêwîst heye. Ja Silopiya jî taybetîkî xwe heye. Em niha ji dengbêj dengxweşê me Evdilayê Silopî strana Sebrî Malê em hemû temaşe û guhdar bikin. Şuxlê Bêrûtê ew ê Atlas berdaye ser wê bejnê, çi qavê sibê li wê bejnê li wê qamê tê. De bila ji xêra Xwedê re serê min û sebr û mala min bi helaliya Xwedê biketana serdarê balingîgê. Wele bila sê sala wezê bibî ma qatil û mehkûmê girtiyê hepsa Xerpêtê. Bêje min got mirina mala xwe şawit û dûre ax ka ezabê qebrê lol bîra kê tê. De werî lê lê de lê lê de lê lê de lê lê ax de rabe taliya berê vê salê hey bêrê temiriyê lê lê. Werî lê lê de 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 lê lê. Were gelê gundiyan û cîrana vê sibê bejn û bala sebr û mala min zirav û dirêje xwe ya dikir weke tac va rihanê ser devê mêrik û çîmen û vakaniya. Wala min got sihara serê sibê bayekê şerq û xerbê dinyayê lê da weke tac va ez bêdara ser min de xeliya. Bêje min got min ê destê xwe avêtî himêzî mezin xirxira hilo mircan û moriya vê sibê li min û wê hatiye. Wala min got beliya bi xirxira henê yê vê sibê baş ti carê Hecî Bedran Paşa ketiye ser cil sêvî sile xirxira nal û bizmara vê sibê li min û wê hatiye. Bela min got ji xêra Xwedê re bila serê min û sebr û mala min bi helaliya Xwedê ketibana serdarê Baligîgê. Bêje bila hefsala ez ê bibîma qatil û mehkûm û firarê lo serê çiya de werî lê lê de lê lê de lê lê de lê lê de lê lê ax de rabe taliya berê vê salê hey bêrê te biriyê lê lê. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe bi def û zurna Wezîrê Suluxan û Vîlodê Kerem va em şebêrka xwe biqedînin. Vî torinê wezê te ka çav biriyê te reş û belek nabe. Heya ser ruhê min peya nebe qasidê mêrê vê felekê li min were li min li min li min li min. La la la. Siheta we xweş be. Belê em spas dikin bo we û îro bûne mêvanê şevbêrka me. Strana mêvan û ji bo we me diyarî kir û strana Sînekê jî taybetî diyarî bajarê Ixdirê dikin. Em spas dikin bo we Sosin can. We reng da bernama me. Nêzîk bike Em jî gelek spas dikin hevalan hemûyan behs kir ji bo bi taybet vê bername rastî jî ez wê bawerî de me tişteke ku nû bû hem hemû dengbêjên ciwan ez hêvîdar im bibin bersiva paşeroja hunera çanda kurdî. Aliyê olî de jî civaka me, kurdê me êzdî wê derê zêdetir dijîn herêma Şêxan, herêma Şengalê û her wisa zaretgeha Lalişê jî wê derê ye. Em hemû gelê kurd, kurdê taybetî jî kurdên me êzdî dil û can em silav dikin. Dengbêjekî me yê hêja ewa jî niha çûye ser dilovaniya xwe, dengbêjê me yê delal Pîrmiço, bila rehma Xwedê lê be, ciyê wî cinet be. Zemanekî welekî tevî şevbêrka me bû, strana Dewrêşê Evdî şeş cûre, şeş rengî miqamê ve digot. Bi rastî jî gelekî dengbêjekî xurt bû, tevî şevbêrka me bû. Aniha em ji parekî wê ya strana Dewrêşê Evdî ji dengê Nemir Dengbêjê me yê nemir Pîrmiço em guhdarî bikin. Rehma Xwedê li we be ciyê we cinet be bi rastî jî gelek dengbêjên wek we ji bo gelê me gelek tişt hiştin stran û kibir, ziman, çand em hêvîdar in nifşên tên girîng e van stranana bişopînin, van stranana bêjin, van stranana nehêlin ev stranan nava Em ji dengê Emer Emerê Feyzo strana mala Usivê Xudo guhdar dikin. Bi rastî jî mala Usivê Xudo gelek stran ser hene. Herêma me taybetî jî Kafkasê berê evna gişk Serhedê dijiyan. Em niha bi şexsê wê stranê de hemû gelê me yê Ermenistanê silav dikin taybetî jî gundê Şamîranê û mala Wusrê Xudo û her wisa binemala rehmetî Ahmedê Gogê jî gişkî dil û can silav dikin hûn û Emerê Feyzo strana Wusrê Xudo. Were wî dinyayê. Lê saz nemane. Êrê dînê wezê xanî keçeke em lo li van çiya Berîkê lexem carîka me çîta Mehmûd Begê digo ez ê sala wî saninê xerqê têlî delal birevînim xwe bavêj me berbextê bavê Elî Begê siyarê kûvî êla mîrê çiya were wî dinyayê soz nemane tew dinyayê soz nemane. Mehmûd Bekir digo ez ê sala wî salinê xelqê têlî delal birevînim, xwe bavêjme ber bextê Ûsivê Xweda, welê navê Xwedê pere ye sira ela hevsiyara werê wî dinyayê soz nemane ax te dinyayê soz nemane. Nav leca dengbêja bi rastî wextê berê du sê dengbêj bihatana derekê diketin pêsîra hev û stran ji devê hev digirtin, herekê malek digot û ji ber xwe tişt digotin. Em niha ji dengê Huseynê Omerî, dengxweşê me dengbêj Kazo û her wisa xortê me yê 14 salî Xalê Ahmed strana Bavê Şikurî em gudar bikin ka bê. Gorî maqûlî xweşikbûn di nava stranê me de gelekî heye. Wextê dest û stranê kirine yan bi delal ve dest pê kirin ve ya lolo gidî lolo ve dest pê kirine ya were lê lê ve dest pê kirine ya heylo mîro ve dest pê kirine evana destpêkê vekirin. Mealekî ji tê wê me bêjî ne? Belê, ez ê vê stranê stran Eyşe Şan dixwend. Ez jî dixwazim îro wek Eyşe Şan. Hêvîdar im ku weke wê karibim bixwînim û diyarî hemû şehîdên Kurdistanê û yê bindestiya dikim. Ji ber ku ev stran gelek bindestiyê û zulm û zoriyê tênê ziman. Em hêvîdar in ev zul û zulmî rabê li me bê bihar û xweşî. Sax bî. va dinê da tim û tim qedera Kurdan ew ê Ev feqîrê gunda xerîbê welatan ew ê Ax keko îro dîsa li me axir dewran e dewran e dewran e dewran ew ê Hayê hayê eyvax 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 ya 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 ya. Ax Eyşe şanım dîsa bêjim dîsa bêjim Dilşewitî bi jan û êşim Tim û tim ji destê qederê ew ê bêje ew ê bêje Ev feqîrê gunda xerîbê welatan e Lê dayê dîsa îro li me axir dewran e dewran e dewran e Ax min ê sirê lê dayê Min xerîbê lê dayê Min pevokê lê dayê. Wey saeta te xweş be. Melîka ça bû stran? Gelek xweş bî rastî. Ne ewnekî. Belê. Ev dengê ew da dengê rehmetiya Eyşe Şan. Belê. Eywa dengana ew dengana girîng e nava gelê me de timê hebin. Lazim e neyê ji bîr kirin rastî çunkî wan jî gelek ked û emedê xwe daye, emekî xwe daye û wê mixabin be eger em ji bîr bikin. Erê. We ji bo me çi amade kiriye Melîka can? Min jî stranekî devera me Devera Çelê. Aliyê Çelê Bahdînan dibê gelek dibêjin. Çella ber çella. Çella ber çella. Belê. Wî delorî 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 ketiye destî piçûka Wî delal ya dilê min kanî Hira dike neynûka Wî delorî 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 Hira dike neynûka Wî delal ya dilê min kanî Wî delorî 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 Wî delorî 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 Wî delorî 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 Wî delal ya dilê min kanî. Delal sêva tu caran Wî delorî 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 Delal sêva tu caran Wî delal ya dilê min kanî Ketiye destê neyaran Wî delorî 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 Ketiye destê neyaran Wî delal ya dilê min kanî Danî li ber dîwaran Wî delorî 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 Danî li ber dîwaran Wî delal ya dilê min kanî Wî delorî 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 Wî delorî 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 Wî delorî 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 Wî delal ya dilê min kanî. Wey saeta te xweş be. Divê wî delorî lorî delal ya dilê min kanî. Niha straneke sivik kê wey bêje Nazdar tê bêjî ne? Belê. Na tu bêje paşî em yeke Fîkanê jî bigirin em ya Sosinê em ê pê bernameyê bigirin paşê. Belê straneke Herêma Cizîrê ye. Ha. Navê Ha Gulê ye. Min ji Mehmet Arifê Cizîrî bihîstiye. Ewa strana ez bar dikim û tirkî jî gotine ne? Belê, qulman ne tirkî jî. Divê divê baxçaya gelkî girim he gulê he gulê he gulê. İzmirli çibaşı vaniye naceye İzmirli mirnaga ve xegetiye İzmirli çibaşı vaniye naceye İzmirli mirnaga ve xegetiye Hatice'ye Hatice'ye Tüccarı şiber çatmaya Kusurmaneli kadümeye Xencade kal en yadeye Kusurmaneli kadümeye Xencade kal en yadeye Wey saeta te xweş be. Çaw bi Sosin can. Divê qusûr mana lê tu ne xêncî teqla eniya te ye. Stranê gelî ne ne? Belê, ev jî taybet tiya xwe heye aliyê Anadol Anadoliya Navîn. Anadoliya Navîn erê. Hem şîva wan cuda ye hem jî axaftinê jî xweş in. Rastî Fîgan heval jî gelek xweş got. Saeta Fîganê xweş be. Belê saeta xweş. Hem ki bene serberi hem imdawa Hem ki bene serberi daygu izawa Hem ki bene serberi hem imdawa Hem ki bene serberi daygu izawa Lebreşinin amberi hem imdawa Lebreşinin amberi daygu izawa Lebreşinin amberi hem imdawa Lebreşinin amberi daygu izawa Daygu rezavçı seri hem imdawa Daygu rezavçı seri daygu izawa Daygu rezavçı seri hem imdawa Daygu rezavçı seri daygu izawa Hem ki bene muzikan hem imdawa Hem bene muzikan daygu izawa Hem ki bene muzikan hem imdawa Hem ki bene muzikan daygu izawa Lebreşinin kulikan hem imdawa Lebreşinin kulikan daygu izawa Lebreşinin kulikan hem imdawa Lebreşinin kulikan daygu izawa Ser xatra zava mikan hem imdawa Ser xatra zava mikan daygu izawa Ser xatra zava mikan hem imdawa Ser xatra zava mikan daygu izawa Hem ki bene sulame hem imdawa Hem ki bene sulame daygu izawa Hem ki bene sulame Ne ilacı ne doktoruna ne dermanı, deste derdane, lo kelin şanı. Xwe dabû nava taxima ez şingê berê mihiba ez lê xwe bi tenê. Delal heyran ji wê sibê bo ez îsa neme bo digire. Were xa were meçe rame Loram xayine. Bi jinên azad û rêxistinbûyî re ber bi civaka ekolojîk û demokratîk. Jinên Kurd wê îsal 8ê Adarê li qadan pêşwazî bikin. Rêxistinên jinan ên Fransî û biyanî wê roja 8ê Adarê bi slogana Bijî 8ê Adarê, bijî piştgiriya jinan li Parîsê bimeşin. Lo gede, lo gede, lo gede. Bele. Hûn jî xêr hatin. Spas dikim. Ez. Hûn jî dixwazin bo temaşevana, bo cîwanê me, bo stranê me gelî çi bêjin? Ez destpêkê de hemû mêvanên Gunhalvê de hazir xêrhatina we dibêjim. Ez spasdariyê te dikim ku rojeke halo de careyeke mîn ku jin civakeke halo de tên cem hevdu û tişteke halo dikin. Weke hûn dizanin di berê de li welatê me civak halo çêdibûn jin dûrî. Rast e. Aniha gelê Kurd rastî jî wisa ne. Teyî em bêjin gelê em 30 40 mîlyon miletek in hela hê hela hê kevir kuçik bombe hemû tişt ser me de dibarin. Rast e. Min nebarî belê. Kerem kin. Saeta te xweş be. Wê jî xêr hatin ser çavan. Gelek spas. Baş e ne îro meha hûn ciwan civandine keçên ciwan ji bo stranê me gelî bo çanda me. Ka tê awek ciwanek tê ji bo.